Bînerên hêja em niha li nava kampa Serêkaniyê ne. Yek ji kampên koçberên Serêkaniyê yên ku ji ber êrişan li vir bi cî bûbûn. Lê bi van êrişên qirkirinê yên li ser herêmê ew jî ketine nava rewşeke zehmet. Çingî hemû saziyên xizmetê yên ku li vir pêşkêş dikirin ji aliyên rêxistinên mirovî ve yek sazî derbasî nava van kampan nebûye ev çend roj bi xwe re gelek êş û azar çêkirine. Karebe li alîkî, av li alîkî û tenduristî li alîkî. Yanî rewşa van koçberan êdî ber bi xeteriyê ve diçe. Ji bo jî ez dixwazim nerîna koçbereke li vir ez dixwazim jê bipirsim ew rewşê ji me re ragihîne. Nava van kampan rewş çawa ye? Hûn xelkên Serêkaniyê di van kêliyan çawa jiyan dikin? Rewşa me ne baş e. Av tune yî, kehrebe tune yî, mazot tune yî. Em êdî em çekê zarokê xwe dişewitînin ji bo zarokê me germ bibin. Bi şev ev zilama giş herestî derdikevin. Em êdî na em berd û selam li mala xwe dixwazin. Em bi va kona razî ne. Dîsa jî em razî ne. Berê me digot em vegirin serê kaniyê. Em na em serê kanî jî em dixwazin em konê xwe jî razî ne. Hema bes tiştê me ji me re bieminînin, dikan tune ne, tişt tune ne, zarok çûçik in fehm nakin. Yanî keçika min biçûk e bi Allah yanî bi rastî jî mas dixwazin, mas tune ye. Ez ê jê re şikur bînim. He? Saet danzdehî şevê wer xiradê me gişt kîsadê hazir e. Kîsadê anha hazir deqê bê teq em ê berê xwe bi kur da kin. Em ê ku da herin. Xeyo em bi konê xwe razî ne. Wella em razî ne. Em cî xwe de bimînin. Bi Allah her hewşa min kev çek min derxistine ji bo em bişewitînin. Em haziriya êvarê dikin ji bo em bişewitînin bes em herestî xwe. Banga te çi ye? Tu dixwazî banga banga te ji bo cîhanê çi ye? Banga min em dixwazin berd û selam em tişkî naxwazin. Em rehetiyê xwe da dixwazin. Zarokê me ka misteqbelê wan, ka tiştê wan, kanî tiştek nema. Yanî ne zarok ne dibistan ma, ne av ma, ne kehrebe ma. Yanî ev ne hal e. Belê. İnşallah dengê we bigê rêxistinên mirovî yên ku di zûtirîn dem de berê xwe bide van her du kampan da ku alîkariya we bike. Hûn jî di nava êş û zehmetiyan jiyan dikin. İnşallah ya Rab û inşallah giş vemire û em ber em selametê mala xwe dixwazin. Belê gelek gelek spas bo. Û ne xwarin heye û ne tiştek heye. Yanî xwarina li cem me hebû jî ê ê cem tune bû jî me dayê. Me giş xelas kir. Yanî ele xwarin fiye û me fiye bes av av ê hemşî av av mazot. Em ê niha betaniyê xwe giş bişewitînin em ê zarokê xwe li ber germ bikin. Talî may em ê çadirê jî bişewitînin û em ê xwe li ber germ bikin. Belê, belê. Gelek spas ji bo we. Saeta we xweş.